Koma Şanoya Henar a girêdayî Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi şanoya Pîne bi rêza siyan li Qamişlo pêşandan. Şanoya Pîne bi rêza siyan ku derhêneriya wê Gulê Welat, şano an jî sînaryoya û pêşkêşkirina wê jî Şevzan Mehmûd dike li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo bi tevlîbûna gelek kesan hat pêşandan. Şanoya lîstika Pîne behsa pirsgirêkên ku di hemû qadên jiyanê de tên jiyankirin dike. Li gorî agahiyên Desteya Çandê amadekariyên rêza çaran a şanoya Pîne ku ew jî ji 12 xelekan pêk tê, tê kirin. Hebûna me îro li vê dekê helbet ji bo nîşandana hin dek xelekên bernameya Pîne bi werza xwe nivîsiya ye. Ev xelek jî derhinertiya Gulê Welat, senaryo nivîsandin û pêşkêşinya wêna jî ya min e. Kişandina vê bernameya hanê jî bi dest û çavê Xemgîn Qerehman hatiye kişandin. Pîne ew bernameyeke rexneyê civakî ye, hemû mijarên me û pirsgirêkên ku rojane em li rastî wêna tên. Helbet ew wek lêgerîna çareseriyekê ye ji van pirsgirêka re. Bi rastî em giş pirsgirêkê dibînin, em giş dikarin gazin bikin. Ema em werin xala çareseriyê, kî dikare çareser bike? An riya çareseriyê çi ye û bi çi rengî ye? Çalakiya îro jî ji xwe li navenda Mihemed Şêxo ye bi yanî dibêjim piştgirtiya destaya çandê ye. Ji xwe em spasiya her du ciheta jî dikin ku ev karê hanê jî Yê serbixwe ne girêdayî çandê û tev çandê, piştgirî dayê û ku hişt ku îro li ser dikê derkeve.